A filklor bi rastî jî gelek gelek xelkekî yanî dixwazin çanda xwe di nav çanda me bikin. Babetê jî me anî ziman min got niha ez dibêjim aliyê stirhan gotinê de. Stirhana me ya filklor ez ê biçim xweşiyekê stirhanê bêjim. Tenê daxwaza eşqê dikin, evîniyê dikin. Fermana eva man dîsa. Ez biçim bernamekî ez nikarim hema bêjim yanî bername têrê nagenê ez hemûa bînime ziman her fi'lekî jî fermanekî bînime ziman. A ditir jî niha ez bêjim ev aliyê hevla û dawet û dîlana derkete yanî ew jî çanda me bû berî dol û zirna jî hebû û dûrik digotin me digot dûrikê dîlanê dûrik digotin ew jî çanda me ye lê hema niha bi vê rengî êrîşê geleka di ser çanda me hene. Niha gelek însana ez bêjim Stranvanê me daxwaz kirine birine yanî dibêjim derveyê welat jî bi wê bi wî alî yanî îstifada xwe ji miletê me û çanda me çêkirine û bi wê nêzîkbûna ku aliyê çandî di hunerî de em û xelkek nêzîngiyê ku dibin ew wî wextî qirkirina çanda me ye. Divê em çanda xwe biparêzin. Esas ev e. Çanda me heke neyê te parastin em jî nayêne parastin. Heke tu bijî însan ew jî însan e ez jî însan im. Ew jî ruh e ez jî ruh im. Lê însan bi çanda xwe diyar e. Çanda me ev tişt yanî gelek tişt ne însan bîne te ziman lê heke tu bêjî êrîş di aliyê hunerê de stran gotin ez dikarim hinek ji te re zelal bikim. Niha êrîşa qirkirine ser hunera Şingalê, fliklorê Şingalê taybet taybetî. Yanî ez dibêjim li wextekî hebû bes tembûra kurmancî wek vê tembûra kurmancî bû civateke digeriya dema dengbêj stirhan digot çavê çend yê civatê rûniştî hema li devê wî însanî bû. Çima fêdeka wan jî hebû. Niha ne ew wext e. Ke niha tu sualê ji gencekî me bikî tê bêjî bijî ne wextê berê ye yanî. Çima ne wextê berê ye? Ji ber ku çanda xwe geleka ji ji bîr kiriye. Silav û hurmetê min ji ma re hene yanî însanê xwedî esil jî nêfê ma de dizavine. Lê geleka ji çanda xwe ji bîr kiriye. Ez karim bêjim niha zarokên me emrê wan 10 sal in şêv û rojê xwe yanî kêm kêm 10 saeta çavê wan li telefonê de ye li ber youtube û tiştê xelkekî ye. Heke bête ser straneka me ya filiklorî ji serê diben, heke bête ser tiştekî î xelkekî yanî dibêjim î Ewropa î diber diben yanî ew çi tişt e yanî ew qirikirina çandê ye. Niha fikrê ê keç û xortê me bi rastî jî yanî sê paya jê bûye youtube û facebook û enternetê yanî. Heke niha yek ji nîv saetê enternetê wan nebe tehemiliya wan nîne. Bes heke min nîv saetê straneka filiklorî şekê re got belkî dîsa tehemiliya wî nebe ji ba min re bû. Çima? Yanî bi vî alî jî çanda xwe bi me li dene qebûl kirî. Û di aliyê ez bêjim heta ê tembûr û alatê di mozîqî, ez bêjim alat yanî ê berî tembûr bû, beriya tembûrê yanî dev şibê bi me hewa bû ew di aliyê olî de tiştekî gelekî pîroz e. Lê hima ê ji wan hatîn veqetandin bilûr bû, tembûra kurmancî bû, ê niha bi xêr tişt derkeftine yanî tiştinî di xerîb derketine. Bila pêşdeçûn hebe, lê bila pêşdeçûn ji ba miletê me hebe yanî miletê me wê çandê çêbike û bi xelkekî bide qebûl kirin. Niha gelek tembûrvanî me tembûre dikirin, bijî min tembûreke tirkî kirî, çima te tembûreke tirkî kirî? Wî wextî te tembûra a tirk bi xwe daye qebûl kirin ne bi xêra xwe. Yanî niha tembûrekê ji Bakurê Kurdistanê ez bikirim na tirka ye. Esasa tembûrê ya zaza ye yanî. Çima ez ê bijîm a tirka? A ev a esas ev tiştê wiha ye. Li hevla de ez diçim hevlekê. Bar bike heke ez di aliyê huner û deng dengbêjiya dîtir de yan dawet û dîlana wan ez strana bêjim. Min divê tenê dohl û zirna min hebe yan jî tembûrê min hebe. Niha org yanî org ne ne hunera me ye ne ya me ye hunerî ye. Belê yanî tu dibêjî ev tiştên ku nû derketîn ne çanda me ne. Em jî wisa dibêjin em jî dibêjin ne çanda me ne ev tiştên ku nû derketîn. Heke em li pî vê yekê çûn tiştê me yê heke nuha heyî jî tiştêke civaka me êzidî jî pî li ser linga sekinî. Bi rastî wê winda bibê em jî hêviyê ji ciwanê xwe êzidî dikin ji hemû civaka xwe dikin. Yanî ez bêjim ev tişt ne bi tenê nuha li aliyê ciwana de heye. Sosyal medya li hemû dinyayê de hatiye belakirin. Her kes sosyal medya guhdar dike. Lê bila bizanibin ji çi re guhdar dikin. Aliyên sosyal medyayên baş heyne însan guhdar bike. Çima tê biçî aliyên ku zererê bidin civaka te, zererê bidin te û miletê te, çima tê wan tişta guhdar bikî? A din, a din tiştên êd ku te heyne ku ji civaka te bi xwe çêbûyîn, çima tu wê nakî tê biçî ya ji derveyî civaka xwe bikî? Yanî ke ez bêjim heke tê tiştê ê civaka xwe bikî nehêlî tiştê civaka te winda bibê, ji tiştekî ke tişî ji derveyî welatê xwe, ji derveyî civaka xwe, ji derveyî çanda xwe, heke. Êd ku beriya te li heke tu li pîş şopa wan nuhend meşî ew tişt belkî nedîtbûn jî. Belkî ke dîtbane jî îhtiraf pî nedikirine em wisa dibîjin. Lê çima niha wisa bûye? Yanî em bêjin tembûr bi xwe navê wê bi xwe dibîjinê tê saza êzî. Çima yanî saza êzî ji ber heke ew bi xwe êzidiya çêkiribû em bêjin êzî jî weke şexsekî me yê muqedes. Wisa nekê de tembûra wî bû çima nekê de em ê biçin tembûreke din bikirine ji cihekî din. Belê tu vê yekê çawa dibînî? Meselen çima wisa dikin? Tu bikaribî hinekê ji me re ew kî meselen sebeb çi ye û çawa em ê rêlî bigirin? Bi çi tiştî em ê bikaribin heke em civaka xwe berê vegêrine nê miletê xwe em vî şerê taybetî ku li ser civaka ma êzidî tê temeşandin em ê çilo rêlî bigirin? Bi rastî jî yanî hela yekê ku em rê li vî tiştî bigirin biratiya me ye. Em hemû destê xwe bidin destê yek û dibin em bibin yek dest. Wî wextî dema em bûn yek dest tifaq çêbû. Wî wextî şêwir çêdibê. Ez ê şêwira xwe bi te kem tê bi min diye gotin tu tê çawa kî. Ji ber ku êketî heye ez natirsim ji tiştekî baş. Em miletek in. Wî wextê em karin çanda xwe vegerînin. Lê niha wextê em nebin yek her kî me bû niha her parçekî jê Kurdistanê bû ji dewletek. Yanî tiştekî gelekî mezin e. Niha Başûrê Kurdistanê girêdayî Iraqê ji dewletekê re ye. Ê Bakur wastî ji Tirkiye re ye. Ê Rojava ji Sûriyê re ye. Ê Rojhilatê ji Îran re ye. Yanî vî tiştî yanî ka binê re çawa hate fesilandin? Li wî alî de binê re ka miletê me bi çanda xwe jî û bi hunera xwe jî bûye çar parçe. Her parçekî jî bûye ji xelkekê re. Ji bedela ku em biban çar parçe em bibin yek û tembûra xwe û dengê xwe û çanda xwe bi xelkekî bidin qebûlkirin. Heke em bûne yek em karibin bidine qebûlkirin bi wan û heger em nebûne yek yanî ez bawer dikim a wan em bi xwe bidine qebûlkirin ne ya xwe bi wan bidin qebûlkirin. Belê em jî kij miletê xwe hemûkê bi hêvî ne ji xwişk û birayên xwe yên êzdî em bi hêvî ne. Heke bibine tifaqek û destê xwe bikine destê yek de û weke te gotî em rê li pîşiya van tiştên ku dixwazin civaka me tune bikin rê lî bigirin. Belê niha jî tê straneke dî ji me re bêjî. Ama Heseno lawone quca dumlaniye Ebe derşa babe Ebdî ketim wa bidara. Giran eskerê qaymeqayme zoqê miserrifê Sêrtê midîrê Sirê Kaniyê eskerê Hesen Şêxê teya pê re girtine dora Hesênê lawê biharê bi çar kinara. Tew tew birayê min e tew. Bihare bêje Hesêna law bike bilezîna wan fîşeke kexana mîrata sindoqliyê bixîna berê xweş eskerê Hesenê Şêxê teya negerîna. Şîre bire miltê heramê heke tu nefera bikujî nefer kurê xelkê na bikuje qayme qaymê zoqê miserifê Sêrtê midîrê Sirêkaniyê Hesen Şêxê te ya pê re Vayel Fesûîn dada Teha Birahîm Paşa kekê Gulçînê Xwedê zanibê li pê hezar sora axayê min o. Ama Heseno lawoze quca dumlaniye Ewe derşa babi erdî ketim darbay ba. Eskerê qayme qayme zoqê miserrifê Sêrtê midîrê Sirê Kaniyê eskerê Hesen Şêxê te pê re girtine dora lawê biharê ez nemînim bi dizî ve. Bihare bêje Hesêno lawo biko bilezîna wan fîşeke kerxana mîrata sindoqliyê bixîna berê xweş eskerê Hesenê Şêxê te ya negerîna. Eşîre birê min te heram be heke tu nefera bikujî nefer kurê xelkê na bikuje qayme qaymê zoqê miserifê sêrtê midûrê serê kaniyê Hesen Şêxê te ya.